Belle havalno. Tipa meya iro şeye. Pırdışı be sevmamızda. Her şey pırdışı be. Raste, her bir şey ya. Pırdışı be seyeli, çutahıya kevan heye. Gel o, kit gari bebeje. De bile ve de çınkale ke mamaste. Her bir şey nupelda. Be çınkalse, be çınkalse. Her bir şey jijo. Lgorko edi emferi cudahya tipen hoji bun, edi emdikarı minaken hoji bebejen. Gel o kit gari minaka peşi bebeje. Kerem geçi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her bir şey işte ciya, spaş bu minakata. Ciya, minakata da ne yek şeheye, du şehene. Yek de destek ede, yek jit daviye de ye. Şeş. Şeş. Az karan pevek bejim mamuste. Kerem ke? Navi ciran ame biti pa şeye destek ke mamuste. Gel o navi ve çiye? Navi ve şilane. Şilan, naveki geleki hoşe. Veki nav geleki te bikaranin le. Gel o hundzane şilan çiye. Are mamo sezdanım. Şilan feki ek buçuk u sor e. Her bir iş dere jijo. Şilan feki ek sor u buçuk e. Jber ku jijo daristane gelek dimine feki u giyayan pırbaş dizane hevalno. Kabla da pame sehirbaz alikariya mebike u ambibini ka fekiya şilane çavaye. Kerem bikin, fikir şilane eve havalno. Ha, hat bir ama mamuste, bayıkamın zümre çaya şilane çeydike. Rasta, em çaya şilane çeydikin utama ve jipir koyşe. Min çaya şilane kafene kvaliye mamuste. Em daristan icdara ve şilana jeydikin u dukhun. Jijo, havalin men daristan şilana icdara ve dikin u dukhun, u em jih şilana icdara ve dikin. Heşk dikin, uçaya ve çey dikin. Bii mamoste, teko darısta peyve katı bir amin. Ku biti paşayı da spedike. Kerem ke zuhu becej mere. Şalul. Şalul. Şalul ji balindeyi ke geleki hoşike havalno. Spaş bu minakata jijo. İl darıstane jbu hammu tipa minakake. Vey, sahata darıstana ta hoş jijo. Naho havalno. Am feri tipa khwa bun, ma peyvien khwa gotin, kam dubare bikin peyvien khwa. Şeş. Şeş. Şilan. Şilan. Şalul. Şalul. Her bir şey jüvere, na khwa, yek, du, se. Şalul, Şilan, Şeş. Şalul, Şilan, Şeş. Şalul, Şilan, Şeş. Şalul, Şilan, Şeş. Deste tasar ben mate. Nuşicam bekevamın. Jiji o dile te jirahat bu. Hama te de go çaya şilana, çaya şilana. Are mate. İrol dibistane vakta minaka şinale gotin, çayın te hoşşeketin aklemin. Em çi bejin, tüzi duhazı ve tişti bu kuyi. Eğer çıpkim, her tişti kumme tamı çeydike bil lezzet u bitamin. Spas cijoy min noşicam beştereci. Spas mati, ijar me çaya hoşi ve khuar, nahaji em tipa iro fer bebin. Tu amadey? He, amade mi eri. Beli, em des bebkin. Deng, deng, deng. Yek, do, se. Çar, pen, şeş. Şeş. Beli. Şeş. Şe. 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 Şilan. Şagird. Şalul. Şuşe. Şaşu maşu. Spas jizyoy min. Az feri tipek jibu. Arimati. Az da feri tipandikim. Le tu dgave da peyven pırkhoşik de beji ya. Gelo ev çava çeydim. Arimati. Az peyven ta jikute bir ata.
çîrokên ku ji we re dibêjim difikirim. Bi kîjan tîpê pêv hewcebe, di nav çîrokan de wê digere. Em wek te çîrokan nizanin, em ê çi bikin? Erê me tê, em wek te çîrokan nizanin, em ê çawa pêvên xwe şi bibînin? Ê hûn jî pirtûka dixwînin. Pirtûkê ku hûn dixwînin wek çîrokên min in. Di nav da pêvên pir xweşik hene. Başa ku ez her tim pirtûkan dixwînim a. Loma jî, her tim li dibistanê pêvên xweşik dibêjî. Erê, her tim pêvên herî xweşik ez dibêjim. Çima pêvên te her tim xweşikin, pêvên me jî xweşikin? Erê hûn jî pêvan dibêjin, lê pêvên herî xweşik pêvên min in. Min jî got pêvên min in. Min got pêvên min herî xweşikin. Min jî got pêvên min in. Wek mamoste jî her tim ji min re dibêje, her bijî ji te re jî jo. Mamoste ji min re dibêje, her bijî ji te re. Hûn çima dîsa bela sebeb hev diçin? Ez bawer dikim ku mînake we her duyan jî yê we hemûyan jî xweşik in. Û pirtûkên ku hûn dixwînin pir xweşik in, pir baş in. Pêvên we xweşik in? Namete, pêvên min yê herî xweşik in. Pêvên herî xweşik yê min in. Min gotûbû çaya Şîlanê. Çawa te gotûbû? Mînaka Şîlanê mi got? Jîjo, tu bi rastî kal dibî. Tu her tiştî ji bîr dikî. Ez kal nebû me. Mînaka Şîlanê mi got? Min got! Ez te re dibêjim mi got? Min got! Bese bes! Gewê, em dîsa zêde pev çûn. Ez bawer dikim ku metê wê çîrokek bêje. Erê rastê jîjo. Eceb, we çawa li hev kir. Li gor vê rewşê jî çîrokek me heye. Kîja çîroka me tê? Çîroka mêşê hingiv û mozqirtikan. Ka bêje metê! Baş e, ez dibêjim. Û ez bawer dikim ku hûn baş fehm bikin ku hûn bela sebeb pev diçin. Rojek ji rojan rehmel dê bavê hazir û temaşevanan. Dibêjin carekê çend mêşin hingiv di darekê de ji xwe re şaneyek çêkiribûn. Wekî her derê, di wê derê de jî du cure mêş hebûn. Celebekî wan mêşin hingiv bûn. Ku esas yên bi şev û roj dixebitîn û hingiv çêdikirin ew bûn. Û celebê din jî mozqirtik bûn. Ku wek hemû mozqirtikên din, bêyî tiralî û tembeliyê, Jiwan tu karekî din nedihat. Ji rojan rojekê mozqirtik rabûn, fortan xwe û dest bi quretiyê kirin, gotin. Hela bala xwe bidinê, şaneya ku me çêkiriye çi xweşik e? Bêyî me kes nikare şanek ew qas xweşik çêke. Bi van fort û quretiyê mozqirtik, mêşên hingiv pir aciz bûn û rabin ketin gewriya hev. Mêşên hingiv her çi qas gewriya xwe diqetandin û digotin, me şane çêkiriye, tu ke dawetê de tune ye, loma jî divê hûn pesinê xwe nedin. Lê mozqirtik tim digotin na, me çêkiriye. Li ser vê mêşin hingiv, ji bo ku heqî û neheqî ji hev bête gerandin û rastî derkeve ortê, rabûn çûn ban mozekê kirin. Ji mozê re gotin, mesela me ji vir heta vire. Em dikin nakin, em li hev nakin. Xêra xwe tu were, me ji hev bigerîne. Mozê li her du aliyan baş guhdarî kir, hinekî serê xwe xurand û du re jî got. Bi rastî ji bo min gelekî zehmet e ku ez karibim bêjim kê ev şane çêkiriye. Ji ber ku hûn her du alî jî pir dişibin hev. Lê belê fikrekê min heye. Ji bo ku ez bikaribim biryarekî adil û di cî de bidim, ez pêşniyar dikim ku hûn ê herin têkevin du cihên cuda û di wir de her kesê şaneya xwe çêke. Piştî ku we her duyan jî şaneyê xwe qedandin, wê gavê ez ê werim lê binêrim û biryara xwe bidim. Dema ez bala xwe bidim çêkirina şaneyan û ji hingivê wan jî dan bikim, wê gavê ji bo min ew ê pir nezor be ku ez bibêjim kîjan şane baştir çêbûye. Mozqirtikan di cî de xwe ji van gotinê mozê aciz kirin û gotin. Ev neheqiye. Qet xulqê me tune ye ku em rabin şaneyeke nûh çêkin. Şerê me li ser vê şaneye, ne li ser şaneyekê dine. Lê mêşên hingiv gotin. Baş e, em tavilê dest pê dikin. Çimkî em dizanin ku ev karê me ye û em dikarin. Li ser vê mozê berê xwe da mêşên hingiv û got. Niha ez baş iqname ku kî dikare şaneyan çêbike. Ê diqet şik tune ye ku ew hingivê di qelişteka koka darê de jî yê we ye. Dibêjin ji wê rojê û vir daye ku mozqirtik hew di wêrin pesinê xwe bidin û li şaneyên mêşên hingiv xwedî derkeve. Li gor çîroka me mozqirtik tu yî kewê. Tu yê
مز قطب مینا که خوشک مگو تبو من گوت مگو من گوت اوه خویا یا وقت درس جیرو که نگرتی ها نامتی مشه حنکر اره متی محنکر ام ایدی زانه کو کی تشتک باش کنه به هلبت اوی در که به هولی او جخوه اوی هر تم تشتی باش بکه یعنی حوجه ناکه کو بیجه من کریه هر بجی جی جوش داره براستی جی تا پیاما چی رو که من گلک باش بگوت سپاس متی شخوه از هر تم پیاما چی رو کن گلک باش بد بیجم و از هر تم مینا که خوشک ده بیجم هر تم یه خوشک از ده بیجم جیجا تمام تمام محنکه باشه و تیرا خواه حنکه خوشی کرن ما ایدی دم خاطر خوصنی نهات ارمتی باشه هوالین هیجا ام هاتن داویا چیرو که خواه حتا دمکی دن بیمینن دخوشیده بخاطره و بخاطره و بانو